Memî hespê xwe rakire çar gavan e. Kete devê zika ku etebeyên bajarê Cizîra Botan e. Xelk jin û mêr, mezin û biçûk bi derketin seyran û temaşan e. Hewqas ketine derî zikakan ku biçûk û pîr birin dibin lingan e. Keçên bêg û agan jî hilkişîne ser qonaq û dayran e. Li çelengî û şengiya memî dikin temaşan e. Bi hev re dibên selatek ya Mihemed, ev çi tol xortekî çeleng e, çi tol can e. Hûn jî wek gelê Cizîra Botan merak dikin ne wisa ka gelo kî ev Meme Alan, ji ku hatiye, dixwaze çi bike û yê bi ku derê ve biçe. Em ê di vê podcastê de hinekî behsa vî karakterê efsaneviyê Kurdî Meme Alan bikin. Merhaba, hûn bi xêr hatin Slav Mayakovskî podcastê. Meme Alan yek ji navê herî bi nav û dengtirinê wêjeya Kurdî an jî folklora Kurdî, bawerim kêm zêde herkes ev nav bihîstiye. Lê bi temamî xwendina çîroka wî heta niha nebû bû para min. Min li ber xwe da bi rastî ji bo ku vê çîrokê bixwînim. Ji ber ku ev helbet hinek şexsî ye, ji ber ku kêfa min nayê ji xwendinên folklorîk de. Bi rastî nedihat. Lê dawiya dawî ti kîjan helbestî bixwîne, ti kîjan romanê bixwîne, tu dibîne ku metin te dibe metna Meme Alan. Mirov mecbûr diçe wir. Min jî got ka ez vê metnê bixwînim, êdî bila ev ji jiyana min derkeve. Ev destan ji jiyana min derkeve, ez jê xilas bibim. Lê wisa nebû, ji ber ku min metin vekir, min xwend, dawiyê de her ku çû xweştir bû, her ku çû bêhtir herikî. Bi rastî ez nelbenda metneke bi vî awayî bûm. Ji bo min jî hinek şokek biçûk bû. Ji ber ku metin gelekî herikbar e. Ev yek ji bo ku hûn bixwazin bixwînin, kesek ku bixwazin bixwînin û wek naverok jî naverokek gelekî kêfdar heye tê de. Dema wan bixwînin û nevê kêfên bikin, ez jî hewl bidim dîsê tiştan bibêjim li ser wê. Dixwazim ne tiştek gelek akademîk be lê heta ku ji destê min hat, ez dixwazim destana Meme Alan çawa ku di Pirtûkê wisa ye, ya Pirtûkê çawa ye, Pirtûkê destanek gelek zindî ye, Pirtûkê destanek gelek ji me ye, Pirtûkê destanek gelek nêzî wextê me ye. Dema min xwend bi rastî jî Cizîra nû, Cizîr, xelkê me û mêvandariya me ev hemû hatin ber çavê min. Ez dixwazim van yekan jî di vê destanê de nîşan bidim. Wekî hûn jî dizanin ji bo destan bi xwe ji karakterên derasayî pêk tên. Di vê destanê de jî karakterên derasayî gelekin. Di serî de em bêjin Meme Alan bi xwe karakterekî derasayî ye. Ji ber ku kurê mîrê Mixribiyan e, padişayê Mixribiyan e û di gelek deman de zarokê wan çênabe, piştre Xoca Xizir tê û bi awayekî bi kesina bi hev dibire zewcêne sêvekî dide wan û zarokê wan çêdibe, ev zarok jî Meme Alan e. û piştre jî di xewna xwe de zînê dibîne û derdikeve rê ber bi Cizîra Botan. Lê problemeke wan heye ji ber ku ti kes li wî welatê navê Cizîra Botan heta niha nebihîstiye. Tenê ku kesê ku behsa Cizîra Botan dike Meme Alan e. Her çi qas dipirsin, naxwazin kurê xwe tenê bişênin jî dawiya dawî de xwesteka Meme Alan bi ser dikeve û ew diçe. Bi bozêra wan re diçe, bozêra wan jî karakterekî derasayî ye, hespekî derasayî û her wiha hespekî bi nav û dengî wêjeya Kurdiyê jî. Selîm Temo jî di pirtûka xwe ya 112 hesp û xezalek de behsa bozêra wan jî dike. Ez ê hewl bidim dawiya podcastê de vê yekê jî bi we re parve bikim. Bi bozêra wan re rêya 6 mehan yan cem bêjin salekî di 15 rojan de diqedîne û tê Cizîra Botan, bajarê Cizîra Botan. Li Cizîrê di derî de helbet em rastî karakterekî xwe yê serekeyê wêjeya Kurdî keça wî tên ez bêjim ya rastî. Em rastî keça bekoya wan dibin. Bekoya wan li gorî min her çiqa gelek hatibe reşkirin, gelek hatibe lanetkirin jî yek ji karakterê herî serekeyê wêjeya Kurdî ye. Ji ber ku karakterek gelek orjinal e, karakterekî ne baş e. Tiştek ku wêjeyê dike wêje ew pevçûna di navbera karakteran de ye û di wêjeya Kurdî de afirandina vê yekê de hemû wêjeyan de gelek zehmet e. Lê bekoya wan yek ji serkeftîtir karakterekî bi wî rengî ye. Ne baş e, ne qence û heta mirinê jî dest ji wan bernade di wê dinyayê dîde jî li pêş wan e, li pêş doza xwe ye, li paş doza xwe ye bi rastî jî. Ji ber wê yekê
bekoyê ewan li gorî min karakterekî gelek qîmetdar e. Li her derê dema hûn Memê Alan dixwînin yan jî hûn Mem û Zîna Ehmedê Xanî jî bixwînin. Her çi qas mirov jê nefret jî bike, her çi qas mirov bêje çima jî ez dibêjim bekoyê ewan ne ew kesek û ev hemû lanet pê ve herin. Ji ber ku bekoyê ewan tenê fikrî xwe dibêje. Yê ku van fikran pêk tîne helbet mîrê cizîra botan hene wisa. Mîr van tiştan têne. Lê tu kes behsa mîr nake. Mîr xwe bi gelemperî cilê xwe paqij dike ji nav avê derdixe. Lê bekoyê ewan her di nav wê ava genî de maye. Digehê cizîra botan Memê Alan dawiyê de em vegerin. Ew û bozêra wan bi hev re digehîn cizîra botan. Li cizîra botan tiştek ku dema min xwend kefa min jê re hat bi rastî. Metna herî orjînal û herî zîndî jî li gorî min di wê derê de dest pê kir ji xwe. Dema Mem bi hespê xwe dikeve cizîra botan û ji xelkê mala Celaliyan dipirse ji ber ku keça bekoyê ewan gotiye here mala Celaliyan ew ê alîkariya te bikin. Hetiye li zînê digere û stîkê xwe dixewine de bi hevdû re guherandine û dilketine ev du de divê zînê bibîne. Dikeve bajarê cizîra botan lê cizîr bajarek mezin e. Dibêje de ji xelkê bipirsin bibînim. Ji yekî dipirse bêje yaw eybiya reşê tu çawa pirseke wiha dikê tu hatiye cizîrê û tu ji min re dibêje kanê mala Celaliyan. Were bana min bibe mêvan. Bêje na heyran karekî min heye divê ez herim wê alî wî bibînim. Qebûl nakin mala Celaliyan nîşanî wî nadin. Çê ji kes ne dî dipirse dîse mala Celaliyan nîşanî wî nadin. Her ku ji kesan dipirse tu cizîrî xwe nêzîkî vî fikrê nakin. Bêje çawa tu kesekî ji derve hatî, tu nayê mala me naronê û tu dibêje ez biçim mala van Celaliyan bironim. Tu xerîbî, tu ji derve hatî û tu nabê mêvanê me ye. Bi rastî ew mêvandariya ku êdî gelek kes dibêjin bûye bela serê me, gelek kes dibêjin Kurd û mêvandarî êdî dibêje hinekî veqetin. Di metnekî de ancak bi vî avayî ev qas xweş were vegotin. Gelê cizîra botan zû bi zû mala Celaliyan dawiyê de ji wan re nabêje. Dawiyê de Memê Alan di cizîrê de di kolanan de rastî hîn çawa bêjim ji we re hîn serseriyan tê. Hîn serseriyan tê û ji wan re derdê xwe dibêje. Bêje min bibin vê yekê. Ew jî dibêjin helbet dibe yani dîsê quruşa ma çima nebe. Memê Alan jî dibêje serçava ji xwe bozê re wan bi mücewheran, bi elmas û yaqudan tijê kiriye û hatiye û kesek wî bi rastî jî dibe cem mala her sê Celaliyan. Her sê Celalî jî kurapê mîrê cizîra botanin li wir hevdû êdî bibînin. Memê Alan diçe hundir dibêje ez kurê padişahê Mixribiyan e, padişahê Mixribiyan im nabêje kurê wî me jî. Bêje ez hatime vir derdekî min heye. Pêşî nabêjin tu çi dixwaze ji ber ku ew her sê Celalî jî bi rastî camêr in. Sersoza xwe ne sozgirin. Dibêjin tu ser çavan hatî tu ji wan qeriyan hatiye û tu di nava cizîrê de mala me hilbijartiye ji bo alîkariyê ku çi bibe li vê dinyayê. Hesen birayê mezin Hesen Tacidîn û her wiha Çeko heye. Bêjin jina me jî be xwesteka te em ê vê yekê pêk bînin. Ji ber ku tu mêvanê me yî, tu ji dûr hatiyî û tu hatiye mala me bûye mêvan ne pêkan e ku berî xwesteka te pêk werî tu ji vir derkevî here. Celalî dema Mem tê mala wan jî li ser çekên xwe sûn dixwin ji xwe. Li ser qîmeta çekan bazêdî di berhemeka xwe de wiha dibêje. Ekrat yanî Kurd hesp û çekê xwe memnûn e. Eslen bi emanet nadin birayê xwe jî. Ekrat dibêjin mirov jina xwe bi emanet bidîtin ne ku hesp û aletên xwe yê helbê bi emanet bidîtin. Wextê li mêşê dikin jî çekên wan li pişta wan in bernadin. Celalî jî ji wan kesan in ew jî me got sûnda xwe li ser çekê xwe dixwin. Lê dawiyê de dema dibihîzin dema fêr dibin ku Memê Alan ji bo zînê hatiye hînkî disekirin. Ji ber ku ji van her sê birayan yê biçûk Çeko qelendeyiyê zîneyê 3 salan e. Yan jî zîne qelendeyiya wî ya 3 salan e. Pêşî dibêje nabe çawa li hemberî birayê xwe mezin derdikeve. Lê dibîne ku birayê mezin ji sozak û dabû venagere. Dawiyê de dibêje yan ez ê ji birayê xwe bim, navbera min û birayê min ê xirab be. Ez ê soza xwe vegerim, ez ê li soza xwe mikuribê yan jî ez ê zînê berdim. Dawiyê de difikire ku ji dêla ku li birayê xwe Hesen, li hemberî birayê xwe Hesen derkeve, pê re şer bike, navbera wî xirab bibe, bêje ez zînê berdim baştir e. Piştî vê yekê jî carekê di doza zînê nake.
مگو زینه herkes behsa zînê dike me alan rabûye ji bajarê Mexribiyan hatiye kes dibêjin em nadin navbera birayê xwe û zîne de dimînin kî ye zînê? Zînê xuşka mîrê botan e. Her wiha ew jî helbet ji aliyê pêriyan ve tê cem Meme Alan di hev re di heman odeyê de dimînin münaqişe jî di navbera wan de çê dibe lê di dawiyê de fêm dikin ku ev hatiye serê wan qedera wan e gusîla xwe bi hev diguherînin û zînê jî divegere cizîra botan. Dema li cizîrê piştî wê xewnê bi roj şiyar dibe dibîne ku li derdora wê ti kes nîne û teliya wê de gustîlek heye fêm dike ku ev rastî ye ne tenê xewn e û piştî wê rojê ew jî reş xwe dike dernakeve ji derve. Dernakeve ji derve lê dema dibihîze ku Meme Alan hatiye piştî mehan ew jî di derkeve ji derve cilên xwe şekil xwe dike bi keçên axa û began diçe serkaniyê Meme Alan dibîne. Zîn di vê berhemê de vê destanê de hem kesek muhafazakar e hem jî ne muhafazakar e. Li cem min bi awayekî serbest dipeyive di axivê lê di heman demê de jî di berhemê de bi gelemperî serdesttir in, azadtir in ji ber ku digerin, diçin şêr tên, tivlî macerayan dibin lê zîn her tim li cihê xwe de li benda min disekine. Sînorê mêran tune ne lê sînorê jinan male ew jî hatiye diyar kirin. Yani em dikarin bêjin ku di berhemê de bi awayî mekanan mêr her tim azad dirin lê zîn jî dîsa jî bi awayekî azad dikare bi memre biaxive xwestekê xwe û daxwaziyê xwe bîne ser ziman. Gelek lehengên derasayî jî hebûn ji van lehengên derasayî bozêra wan dixwazin piçekî dî jî behsa wî bikin bozêra wan em ê di dawiyê de jî behsa bozêra wan bikin. Bozêra wan ji behrê derxînin. Çawa bêjin canawarekî dibin behrê de ye rojekî masîgirek wî digire lê nikare ji behrê bikişîne. Meme Alan bangî kesan dike bi hezaran xort tên digihîjin hevdû û wî dikişînin ji bo kedîkirina wî jî gelek wext didin gelek zeman didin lê dawiyê de hespekî wek hespên efsaneyî di derdikeve holê. Bozêra wan riya 6 mehan bi çend rojan de diçe. Bozêra wan gelek hespekî cuda ye. Mînak dema mem werêgirtin piştî lîstina kişikê ku tek diçe bibin zindanê dibêjin wî girê bidin. Lê çi dikin nakin Meme Alan bi tu dayan bi tu werîsan nayê girê dan. Dawê de Meme Alan dibêje herin çend mûyên bozêra wan bînin hûn ancak dikarin min bi wan mûyan girê bidin. Bi rastî jî wisa dibe diçin mûyê bozêra wan tînin û bi wî awayî mem zindanî dikin dişîne zindanên cizîrê. Mego mem kete zindanê de lê berî ku mem bikeve zindanê de celalî gelek alîkariya wî dikin ji bo ku ew her du bigihîjin hevdû lê bekoyê ewan dikeve serê mîrê cizîra botan û dibêje ev zilam hatiye ku hukümraniya te mîraniya te tek bibe dixwaze ew bibe mîrê wir ji wan bajaran hatiye vadera ji bo çi û her ku van tiştan dibêje jî mîr îradeyekî nîşan nadike bi rastî vîneke em çawa bêjin bi xurt pêre tune ye bi mîrê botanê re di vê destanê de. Me bozêra wan dibêjim bekoya wan çi bibêje wek wî dike û wan planan pek tîne di dawiyê de jî Meme Alan dixe zindanê de û bi hinareke jehrî ku zîn jê re têne bi jehr dike wî dikuje. Dawiyê de zîn jî dimire her du jî dimirin û li cizîrê tên veşartin. Ev xeberên mirina wan ji bo malbata Meme Alan tê şandin. Ew jî tên cizîrê û cizîrê dibêjin bi qasî ku tê zanîn kevirek li ser kevirekî nahêlin doza xwe tola xwe jê dihilênin. Tola xwe jê dihilênin û diçin îro jî wekî wî jî dizanin tiriba mem û zînê hê jî li cizîra wotan e. Belkî ew jî ziyaret bikin di aliyê û paşê jî xwe bekoyê ewan jî heye ew jî li wir e. Ez naxwazim hê bêhtir hûrgiliyan bidim derbarê destanê de. Gelek kes vê destanê gelek baş dizanin. Lê dema hûn berhemê bixwînin hûnê bibînin ku gelek tiştên cuda û zindî jî di nav de hene ne ku berhemek bi rastî folklorîkî kevin ku îro nikare were xwendine. Berhemek bawerim her tim yê zindî bimêne ye di nava gelê Kurd de civaka Kurd de û cihekî wê cudayê çêbê her wiha yê li serê hê bêhtir berhem werin nivîsandin gelek kes yê jê feyzê bigirin. Yek ji van kesan ku dîsa li ser berhemê rastî li ser bozêra wan
helbestek nivîsandiye di 112 hesp de Sêlîm Temo ye. Ez dixwazim kemek ji helbesta wî bixwînim û vê podcastê bi dawî bikim. Li ser bozêra wan dibêje, bozêra wan bi xwe diaxive. Kerem kin. Vejiyam û hatim cizîrê. Zîn û mem di gorekî de. Cudî serî tawan dî keştiyan û hî li ser poxana genî. Cotek hespên mirî li bin. Naxwe em nîjadê kê ne? Vî ne hestiyên zînê. Di paxila memî de hêjger min. Girav maye li nîvê bêjiyê. Ka ye xesbexçeyê mîran, sera di destê Romîyan de û belav e textê kişikê. Kevin bû çîroka me, qes li ser û binê avê rijiya. Ez hespê bengî bûm, lê min zimanê xwe ji bîr kir. Hezar sal derbas bûn, dengê Dîcleyê şermokê ye. Mela çawa sema gerand û xanî çawa keserkêşa. Dixwazim himêz bikim peyvên têzê bûne bimirinê. Siwarî çû, evîn bi naxkirî û kes silavê nade min. Ev bûn ên ez derxistim bi tora mezintir ji deryayê. Qey ne ez hespekî dijîyaye li vir. Bajaro te xêr e? Ango yan tu hê şînê dikî, yan şîna te her nû dibe. Hêvî dikim şîna cizîrê careke dî nû nebe û gelek spas ji bo guhdarkirin û sebra wan. Bimênin di xêr û xweşiyê de.